Kerwanê Xêrxwaziya Barzanî piştî şeşê Şibata û lerezîna ew erdhejîna ki çêbû li Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê nexasim bajarê Cindêrisê di yekemîn kerwanê alîkariyê çi betanî be, çi xwarin be, çi çadir bin gi ji xêrxwaziya Berzanî gi giha Cindêrisê û a balkêşî din got Serok Nêçîrvan Berzanî bi xwe çû Xazî Entab û çû deverên ge erdhejîn li wa çêbûye û li ser milet geriya ta çû hundirê malê hina jî. Wê yeka han alîkariya berî çend sala dema ku pêşmergên Berzaniyên Demir di Tirkiyê re derbas bûn hatin alîkariya Kobanê û DAIŞ'ê gemorî gijê hat qewirandin. Mixabin cihê daxê ye ku medya erebî ew ronahiya pêdivî berneda ser vî kerwanê xêrxwaziya Berzanî wekû ronahî berdan ser alîkariyên dewletên biyanî. Xêrxwaziya Berzanî a yekemîn bû ku xwe bi welatiyên xwe çi kurd be, çi tirk be, çi ereb be, sûrî be, tirkî be xwe gihand û tiştêk jê hat pêşkêş kir. Cihê daxê ye ku yekî wek Ramî Ebdurehman ku kêfa me jê re tê di vê yekê de gelekî kêmayî kir. Her wiha qenata Cizîrê, qenata Erebiyê jî ez karim bibêjim a Hedes ta pileyekê wê jî ronahî baş berneda ser Kerwanê Xêrxwaziya Berzaniyê Nemir ji bo Kurdên Bakur, Rojava û Tirk û Erebên geheyî.